Cilûberg yek ji rêkên naskirina her miletek yan jî deverekê ye li dinyayê de. Êzidiyan jî cilûbergên xwe yên resen heyne taybet yên jinan ku yên her deverekê li Êzidxanê de cudayê ne ji yên devera din lê her yekê jî navê xwe yê taybet heye. Heke mirov li her devereke Kurdistanê bigeriyê, dikarê Êzidiya bi cilûberkêt wan ên resen nas bike. Cilûberkê afretên Êzidî zêdebarî ku nîşana resenatiya kurdewariyê tê re xuya ye, lê dema mirov ji nêzîk ve û bi têl û teselî lê dinêre, çend simbilên olî tê re xuyayîne. Ev jî cilûberkên afreta Êzidî ji her afreteke dî ya Kurd yan deverên din yên Kurdistanê cuda diket. Her wiha li nav Êzdiyan bi xwe jî de cudayeke berçav di navbera dever û dever de heye. Cil û bergê Êzidiya bi taybet yanî ez dikarim bêjim Jinê li her deverekê me wekî dibêjin em bêjinê welatî, welatî yanî ew devera ku we girêdayî mergeha Şîxadî ye ku perestgeha Lalişa li wê derê em dibêjinê welatî û wekî dî jî Şingar jî mîrgeha Şerfedîn li wê derkê em dibêjinê Şingalê. Li Hêreşik dibêjîn welatî û dibêjîn binkend yanî binkendî ev gundê me yê dewr û berê Lalişê ne. Şêwazê cilka çêkirina cilêt Êzidiya li van devera. Taban her miletekî cil û bergê xwe taybet ê tênît zelamî û bedê jinê jî. Cilkêt me êt mergehê ne, mergeha Şîxadiya ve. Êt mergehê eve mergeha Şîxadiya cilkêt me êt mergehê ne. Ê şingariya ne wekî yê dina ne. Ê dina ne wekî dina ji wekî me rojka serê xwe dikin. Ew ji ser hesaba mergehê ye. Te zanî em cilkê spî hilgirî ji bo mirina xwe. Em çê dikeyîn kiras, heval kiras, çeft bi leçek bûn ne çeftî bûn. Berê me leçek çê dikirin. Niho em yanî ew nakin her çeftî ne. Navî van eva kiras e. Êdî heval kirasa. Eva berê demîr bû niho fanêra diber xwe. Xwedî demîrê çêkirî mêteyşk. A. Reşka û leçeka û reşka em kirîn. Em kirîn berê Sûriya tatin. Hêre nînin Iraqê. Berê Sûriya tatin û me çê dikirin me lifkê wan dirûtin û me ev me gûfik me pê vedikirin û me çê dikirin. Niho nînin, ev nêt berê ne. Behsa cilê tê zidiya. Ev corcê te ber xwe dikayîn, mêzerê te ew dikayîn ber xwe dikayîn û çakê te ya û reşka û kumê diravî bû berê. Me serê xwe dikir û çeka çobayne ziyaret dawetekê me derzî serê xwe radikir, destekî şo bike zîvî bûn me ser hêrê xwe da nan, lûlî me pirça xwe vedikirên ev ne edetê me êzidiya ev nebû berê. Şingar cilkê wan spî ne. Heke menteqa me heta xankê bigire û başk û bazan bû berê û welat bû welat şêxe û hemû cilkên me êk in. Şêxê Xatûnê nebit Ê Şêşimsaya, ê Nasir Dînaya, ê Suca Dînaya, ê Meli Fixre Dînaya, eva ê Şêx Babka, ê Şêx Tokila, ê Şêx Evdalî Biska, ev ne hemû em êk babkîn, hemû êk cilk in. Em wek yek cilka ber xwe dikin, bes her yekê qebîla wî ye. Ew cudahiya li navbera cil û berkên afretên êzidî li hemû deverên Êzîdxan de heye, ne bi tenê ji aliyê corê dirwan û rengên wan ve, belkû hindek simbilên olî li nav cil û berkên wan de heyne, wek nimûne mêzerg, ku ji hiriyê têye çêkirin û ew jinên ku çiravî dixin û xilmeta mezargeha dikin, fere li ser wan ku li ber xwe bikin. Jin yê çayê Şingalê berê bi zebûn bûn. Bi melhef bûn û şideke mezin li serê xwe dikirin. Va nehoya û bi şert ve yanî kiraskurtê wan lazimî spî be çê nebû. Ney ney sor, ney zer, ney kesk. Ev çê ev tişt li ba wan çê nebû ebeden. Me vê ca hekem hatine meselen menteqa Behşêq û Berzana ew a welat Şêx em ê bîjin. Behşêq û Berzana yê berê midî persîng ew bintan ê bişkoşk li ber xwe dikirin. Û meyzerkek ya cihil ba meyzera spî hildigirt û ya bi hemre mezin ba me digotê kesk û qurmiz ya sor bû. Hebraw ê. Û şida wê ev yanî ev dirav dikirîn hingê li wî zemanî me me bi xwe mikirîn ew qurskê zîvî pê ve dirwan in kirine kimik reşka wê di reşik hebûn di şiklê reşka hebûn. Hebû hemzî û hebû espî û reş ya spî û reş ew ya dîtirê spehîtir û yê bi hemr dikiçêk ya spî dane serê xwe reşka spî. Wê bi hemr mezin vane ya sohr digotinê kesk û qurmiz. Ev şixulê ê behşêq û behzana ev şikil bû. Ez bawer dikim yê welatşêx jî webûn. Ha? Û li wextê daweta meselen meselen me gelek dawet û hebûn meselen ê ê behşêq û behzana yanî her şexsekî dawet nebike wan û dîl me dîl em çûne dîlanê sibehê min çûn esir dîlan bûn. Yê cihil bana kîjêk kimkê xwe li serê xwe dikirin bê leçek. Wê bi hemr mezin bana bi leçek bûn. Yanî me zanî kî kîşka û kî jina. Cil û bergê jinê cilkê jina sera Em diqayîn bêjin jina kî bêjin qert û kîjê û pîrejinê jêk cuda ne bi rastî yanî. Cilkê jina pîrejin jin hekeş emrê wekî gotî mezin bû geşta nêzîkî wekî gotî emrê şeyxûxayê pîriyê jin cilkê xwe diguhore destekî cilkê ê spî di ber xwe diket. Heger berê poşiya serê wê kumê kumê wê kumekî reş bit em bêjinê reşik û kumê diravî û leçek û yexemlandî bit ku cil û bergê jinê. Wextê pîr dibit destekî dî kumî hê kumekî spî çi dibêjinê kumekî spî tê de tatrîskirin bi rêzeke bi nexşekî muwekî qehwayî tê de çêkirin. Pîrejin ber xwe diket û şûna wê kumî leçekekê didete serê xwe, keviyekê jî didete serê xwe. Wesa demîrekî qehweyî jî çêdiket û kirasekî spî. Hemû cilkê di jina pîrejin spî dibin. Jina ya berî pîrejin bidin bêjin jina qert yanî her berî kîşik bid mesela wekî piştî kîşikaniyê. Destekî cil û kumê kumê reşkan diqarîn bêjîn. Û leçekekê di bin wê reşkê de dide serê xwe û reşka wê jî kumê diravî ye. Taban ew dirave jî diravekî kevn e. Noka ker hebite guhorîn hindek diravê cuda û cuda pê ve girê den. Belê berê kumekî cuda bû. Bawer ke min gelek kumê dîtîn hêj ew diravê Qostantîniyê pê ve hatine dirûtin. Wekî dî demîrek ber xwe dike. Demîrekî reş be, demîrekî sor be, demîrekî kesik be. Behra bitir ev demîre çi tişt çêdikirin? Ji kitane ew ê çêdikirin, qedîfey çêdikirin. Ew ê qedîfey. Bin wî demîreyê de jî bintanek ber xwe dikirin. Bintanek çêdikirin şûna van em qumçikê noka bi girê dideyn Bişkofik çêdikirin, van bişkofka ew xwe digirtin. Li pişta xwe jî şelemek dida pişta xwe. Gelê cê me digotê şelema ecemî. Şelem wekî piştênekê dide pişta xwe. Gelek jina bi kar tîne ev e wekû dikira pêça ewilî dikira du qat piştî giştin û careke dî ew du qat pêçan wekî Berîkekê lê tat da pişta xwe meselen ke diravek ba heger kildanik ba heger çî tişt ba ew wekî berîkekê di ber da û me digotê piştên yanî wekî wekî barcemê lê tat barcema wê. Û em ê vê melhefê em ê wekî em ê dine ber. Ev melhefa vê ca vê taqê. Kacakê me xem neke kim neçû jî. Sis bişidîne weke hingî. Tê kacakê dike. Vê ca vê ew dikin. Têkepê bikir. Ev cilkê ber me de teb'en ên me folklorî ne yê Êzîdî ye. Hinekê heyên hevan cilkar ber xwe dikin wextê minasebat e. Meselen berê wextê keçikê kiçikok heta meselen zewicîn cihêl bûn kerasê mila wan ev e yanî neqşê lê bûn gul lê ne li ber xwe dikirin mêzerk ya ve dibîjinê tê mêzerk li ber xwe dikirina sor e. Leçek me ye hey leçek ser zewqê wî kesê mînêke ber xwe dike. Îhtîmal yanî ye sade bê belkî ya gul bê neqiş bi lê bin. Kumik û reşik jî me yê diheyn. Kumik serî ya vedî jî reşik e. Bîjnê tê reşik. Boy mezin wê kiçikok nefsê şî yanî. Bes demên wextê emir mezin dibûn şûna van kerase evan kerasê mila wan rengekê tarî li ber xwe dikirinê sade ji ber da maqûliya di emrê wan. Leçek spî li ber xwe dikirin. Şûna vê leçika sor a spî li ber xwe dikirin. Leçek jî nefsê tiştê bû. Teban berê evan hinek derhemê li serî heyne bijnê tê berê zêr û ew pêvet kirin minasebata li ber xwe dikirin van. Ji ber keşxetiya wan ji ji daweta û tu minasebatê xweş re ber xwe dikirin. Niho jî bi têriya caran minasebatê me yê heyne em ber xwe dikin da cil û berkên me yê folklorî winda nebin. Rast e weke berê nînin, weke berê ber xwe nakin, keçik û jinêkê bi emrê kiçikok. Bes minasebe me yê heyne ber xwe dikin da cilkên me folklorî winda nebin û mistemir bin bi ser vî zeyî û turafê me winda nebê. Êd marûf yanî êd gelekê berbelav û bi nav û deng ev êd dibijinê tê di welatiya me navê min tesmiya bigine nêv de yanî bijin ew êd filanî filanî û a dî jî heyne bi kofiyê çingalî ye ber xwe dikin. Hinekê diyê di heyn ê ciwanebiya ew jî bi kezîkê di wan in û cilkê di xas in yanî wekî qutka û tişta wan ber xwe dikin. Ev ê di herê di marûftirê ne nêv wan de yanî bi tir ew in ê dike bi kofî û ev ê di marûf in nêv şingaliya û welatiya û êzîdiya bi şiklekê am. Yanî êzîdî van tişta di ber çav in, van corê çilke. Miha jinî ne rastî, yanî wekî bîjin min pêzanînê dizî dewsa sernî çi dibûn kan pirsyara yekî ke vê cihê muxtes yanî van van malûmata bi dawa yan mêjûnivîsekî yan muxtes bi cilka û tiştan. Bes weke ez zanim ku eva ew jî weke cilkê dî dikirin evê ji sofî çêdikin yanî ji hiriyê çêdikin wê dî jî qumaşê adî yanî dikirin weke her cilkeke dî. Merasîmê di ayînî ew tiştekê dîne wextê meselen me tên ber ziyaret û van tiştan wan cilkê di xas heyne yanî ew divan daymen spî bê ê di jinka ci de ê zelama ci de bes bo minasebatê di am yanî wekî daweta û tiştan wan bi şiklekê am hemû wek weke van ber xwe dikin yanî her sor in ê ji bo ê di emrê kiçikok û ê di mezin jî spî ne. Em dibêjin ya Xwedê, ya Xwedanê, ji rojhilatê heta rojavayê, tu de xatira navê xwe û xatira dor û dayê û tu me xilas ke ji qadayê, ji belayê, ji xelayê. Û li halê dinyayê hemûyê pirsî, Êzidiyê Şerq û Şamê û her kesekî ehlê Xwedê bitin tu li halê yî pirsî. Noka ji kwêt mayîn xwişka min di ber xwe diket, jin mamê di min noka wê serê wan de wê di mayî gelek. Piştî şehîd û alim û tişt fêr bû wekî tiştekî newekî keşxê bû xelkê terk kirin. Bes no wê di mayîn hosaykê bo heflata û bo tişta dayîm me li mal heyîn. Eva reşka. Û eve derzîk e. Û eve kum e. Û eve leçek e. Û eve mêzerk in. Eve li Berzanê çêdikin. Yanî berê wextê dizewicîn ez serê wan dikirin. Wextê heçî hatba xwastin, hêj wextê dixwastin ev kum kurişkit birin serî dikirin. Yanî meneya zewicê. Vica noka bû modêl xelkê terk kirin. Berê hel hemû li mal, li minasebata hemû tiştî bes wekî Xwedê xêra bidet êkit mir eveş cê tînane derê. Çê nedibû evey têda be. Lazim her ev reşkê serî be bes ev yê serî jê tînane derê. Eve bi xwe, eve bi xwe rîs e, eve bi xwe libsê şîxadî bi xwe xirqe jê çêdibitin. Yanî wekî tiştekî pîroz e, tiştekî tarîxî ye. Eve bi xwe no weke mirî mirin mala mîr e. Yanî ê zelamêt mezin evî dike nekifnê wî. A û heke ê cihêl bitin weslekê danê ser çava ji pêr xerqeyî ve. Yanî eve nikme geleke geleke merxûb e. Mizba kirasî Bica kiras ser corî dima bila wextî bêjin berê qumaş ne tu sat pişkeftî bûn qumaşê dikevin bûn qedîfe bûn meselen bejinê me got êtî çapan berxwe êt bîra jina ev ê me sera gelek corê qumaşa hebûn Kitan hebû, qedîfe hebû, digotinê kiras an digobayê zebûnê şamtasî an gelek corê qumaşe hebûne. Helbet cilî dijin ke maya welatî bera bitir vê pêk hat. Serî kumî ew kumê berxwe dikir kumê ringa û reng qarim bijme te reş derzîkek pê vetinan. Derziyeke ji zêrî, ca derzî hebû êk serik, derzî hebû du serik, hebû sê serik. Li ser ser dahatiyê wê malê dima, li ser dahatiyê wê jinê dima meselen aborî wanî baş be, li daweta û li dîlanaya diyar bû digot ba ev ê jinê meselen derzîka wê ya sê serkî ye. Sê ser ber xwe dikir. Xwedê deve welatê şêx çend menteqa badîne hemû eve bûn û ya şingar kofî bûn Û ev şerkêt hosa xetêt wan sor bûn û destmalêt çepî bûn. Ew şi du sê newekî wan wê teyîn. Ka kengî ve êzidî hingî were. Hingî berê çopanî bû ev çî dibêjinê. Ew çêdikirin, berxwe dikirin. Ne li zemanê me. Me bi xwe nedîtîne ew. Em ê di pênciyê û hêr beyîn. Hewa ez zewicî me bi cilit ber min de. Ez sala Heftî û êkê wa zewicîm heftî, heftî û êkê û heta no bi cilê ber min de. Yanî çi ferq heye di navbera cilê di kem hemir me Ê bi xwedî em niq ez bi xwe niqarim ê di me hemû danan ez niqarim danê. Hewiya min nayê. Sere van cilka me. Ez li Îran bûm ez e van cilka û çûme Almanya here ez e van cilka û here ez e ho bûm. Belê wela rengê kirêt di ber xwe nakeyn, rengê maqûl ê Fatih di ber xwe nakeyn ê hezîn di ber xwe dikeyn. Wê cih hindek herê wan renga di ber xwe dikin bes xwedê min di ber xwe nakeyn. Bi tir kesk e û sor e û cimbetî ye û şîrkî ye û zer e û kêm lewnê şîn bêjin gunhê ezmanî şîn e vî di ber xwe nakin. Şingalê ji jina a zewicî ve şidda xwe şiddan. Kîşka neşiddan, kêr nedihat. Yanî û li wî zemanî êke sertazî nebû. Yanî kîşkiş mal derkevê serê wê tazî be eslen çê nedibû ebeden. Yanî ev li qediya eşayir de xwe bû. Destmaleke da ser serê xwe. Hega zer ba û hega kesk ba binê çawa be heya le yanî spî ba. Lazim kîşke bi destmal ba û jin ev serê mezin ba. Kîşik çi zewicî ba çû mala a mamê xwe meselen em ê bêjin. Yeke spî dane sêrî. Şeş dest mal nizam, çar dest mal nizam çendi dane serî. Bes kîçkê ne av tişt nebû. Nizba kîjkê, kîjê jî ev kumê reş bi kar tîne. Yanî berê bi zewec ê bi kar tînin, ev cil û berge bi kar tînin. Bes li hêre cêwaziya ke binî veka jina ya mezin ya serast dikarim bêjim û kîjkê li dawetê be, li rêya avê be, li her cihekî be wextê ço heger kevîkeke sor nedaba li kumê xwe nealan ba yan heke xwe çeftek jî daba serê xwe diviya ev kevîka sor serê xwe alan ba da kesekî wextî dîtba de goba ev jina ha neyê zewiciya heger li ser serî nebe de goba ev neyê zewiciya gelê carî meselen dinya jî wisa berdewam e jiyan hindê birêve çit ku Kîj û kur bizewicin û jiyanekê peyda kin, usrê peyda kin, malekê peyda kin, malekê ava kin. Ji ber wê kê ta te nîşankirin kiç da bizant ku ne zewiciya kesekî muhten dil tê hewa qayba xwe kîja filan kesiye de bi xwe çobe ji ber hindê. Ya serê xwe venekiriba jî digoba ev jine zewiciya tiya dî kese berê xwe nedidaye û dest jiyana dikir. Eva taybetmendiya cilkê di jinê ê li welatê me logî bijin li dora mergehê. Cilkê Şingalê hema ha cilkên me avin spî bûn me hol xwe dikir dinya xerabe me cilkê lewnê xwe nedikirin. Madîm libsê me spî bû. Eva tetirûn e. Ev vî haydî ev naylon e. Ev naylon ev ev çefiyet bihayne ku şeşayne û heftayne pêk ve dirû dire serê xwe. Cil û bergê Şingalê Cil û berê Şingalê rastî cêwaziya ji cil û bergê me heye. Gelek cewazî heye. Yanî berê li Şingarê hindek hozê teyn wekî bêjin hoza ciwana an hoza xurikiya. Cil û bergêt ciwana bi rastî ne wekê me ne. Hêra jinê wan bilexas jina poşekê dane serê xwe cilgê wan wekî poşeka sê çar çeftîkeka ya ji min were lêk pêçin wekî Eweke mezin bi xwe çêdikin û kevîkekê dene bin û dene kevîkeke dî jî dene ber devê xwe dibêjinê berdefik. Nehya cilkê wî gotî te gotî êt xurka berdefik û kofî hebû çar destmel dene ber evê xwe. Helbet Jina welatî bit yan ya Şingalê bit ya her cihekî bit berê de ne wekî noke bû hemû pişta xwe girê didan.